23 حزیران هلبجارتنا شارەداری ئیستانبول جنوبە تێلدار خستن. نامزەدی پارتیە دا دو پێشڤەبرنێ بینالی یلدرم ڕۆژە پێشەمێ هات ئامێدێ. یلدرم ئەڤاهیا AKP bi Kurdî slava xwe da û behsa giringiya Kurdan di dîroka Tirkiyeyê de kir. Herûsa behsa giringiya stratejîk a erdnîgariya Tirkiyeyê û li rojhilata navîn kir û got li rojhilata navê ên ku plana şeytanî serûbin kiriye Recep Tayyip Erdoğanê û hikûmetê wî ne. Binalî Yildirim destnîşan kir ku Tirkiye di rojhilata navîn çi qas giring be İstanbul jî ji bo Tirkiye ew qas giring e. Berbijarê şaredar İstanbolê behsa hilbijartina Sûriyekê adarê kir û got ku İstanbul Tirkiyeyekî biçûk û dazanîn 250,000 Diyarbekirî İstanbolê dijîn. Wî ji rûniştvanên İstanbolê ên ji Diyarbekirê xwest ku 23 Haziranê da dengê xwe bidin AKP. Diyarbakırlı hemşerilerim, İstanbul'da 23 Haziran'da yeni bir zafere imza atacak mıyız? Namzede AKP destnîşan kir ku ne di destê kesî daye ku li ser çi netewî Xwedê wî dide. Herûsa Kurd û Türk Mislimanan lê ök ve biratiyê derbe dike PKK'ye. Wî got dema ku ew Serokwezîrbiya PKK li herêmê çalakiyên terorî pêk aniye bajarê Kurdan rixandiye xendekan kolaye. Mirovên bêguneh jî jiyana xwe wenda kirine. Yildirim behsa çalakiyên 6 û 7 Cotmeha 2014yan ên ji bo piştgiriya Kobanê jî kir û got ev bûyer di dîroka Diyarbekirê de bûyerek reş e. Yildirim wiha axivê. Ên ku wê rojê mirovan daxistin kolanan bûn sedema kuştina mirovan di eslê xwe de ne tenê ziyanê dan Diyarbekir li heman demê de derbeyek mezin li biratiya miletê jî xistin. Wî destnîşan kir ku di dîroka Tirkiyeyê de dema ku Atatürk parlamentoyê ava bike ji Kurdistanê jî mebusan vexwendiye. Piştî axaftina li avahiya AKP Binalî Yildirim li kolana gaziyê di nav esnafan de jî geriya. Hin kes kêfxweşiya xwe anîn ziman hin kesan jî gazinên xwe kirin. Ev camê ji Binalî Yildirim ve dibêje ku hûn dibêjin em birane lê hin ferzên biratiyê hene ku divê bi erênî nêzîkî birayê xwe bibin. Ev kalemê jî dibêje ew hêjar e û hewceyê alîkariyan e. Binalî Yildirim êvarê jî li mizgefta Kurşun li beşdarê bernameyeka zindî ji bo TRT'yê bû û roja înêdanê serê sibê çû Stenbolê. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.